Ya baş, beriya du şevan li êk ji pêşangehên firotina mobayl û kelûpelên elektronî li senterê parêzgeha Duhokê tawaneka diziyê hat bo encamdan ku di ewê tawanê de hejmareyeka mobaylan û kartan û kelûpelên girêdayî torên komelatî wekû ID kartan û Jimareyeka kujmekê parey jî hatibûye dizînê. Şeva derbasbûyî anku kêmtir ji 24 demjimêran ku derbas bibite li ser ewê tawanê, ew her sê tometbarên ku ew tawane li parêzgeha Duhokê encam dayîn ji layê beşê polîsên nehêlana gunehbariya Zaxo ve hatine desteserkirin. Hevalan Ev tometbarên he her sêk bi navên Ta Eyn û Mîm Ha û Ha Mîm ku ne xelkê Herêma Kurdistanê ne, şareza ne şikandina asan de ku rêkarên desteserkirina evan her sê tometbaran jî Ew bûye ku beriya tawana diziyê li parêzgeha Duhokê bête encamdan, êk ji van tometbarên beşdar di tawana Duhokê de digel du tometbarên diyên akinciyên Zaxo tawaneka diziyê li Zaxo jî encam dabûn li êk ji pêşangehên firotina wekû dibêjin mehfîran. Di wê tawanê de du qas hatibûne şikandin.